Açmaz. Eke çi bikim û çi nekim? Çi qizilm li dinyayê kir. Li taliyê qana bêlkirin bombe kirin mola û çûn. Niha gî mere dimirin. Gundê me naka hirû du jinik mirin. Hirû nakina li Berava nahiya şara çû mola xwe fecirî mir. Ev kirin. Çi tişt nehiştin gî kirin. 40 dinê heye nerind gî kirin. Xanê me hilweşandin, tiştê me dibirin, zeyta me dibirin, perê me dibirin, pere bi zorê ji me distandin. Û tu ne nedî wan te dikirin hepsê û dike dikin wa dikin. Zarê ve filan kuştin, zarê ve birin eskerê. Erê bi zorê birin. Kî zarê te birin? Na ê min tune, zarê min li Ewropayê. Elûm siyasî vê re li Holandayê. Ama zarê xelk. Ê xelkê bi zorê dikişand dibirin. Zarê wan bi zorê dibirin û ê neçûyê jî mala wan xera dikirin. Daymake. Zanî ê kirî em zanin û Xwedê zane. Pir kir yanî ne hindik pir. Em arta îkra bûn ji vê PKK. Elhamdülillah em jê xelas bûn û bereket versin ji we re ji Xwedê re. Rind e elhamdülillah weda nakra temam e û tiştekî kêm tune. Li zilmê li me dikir me newîrî hisê xwe bikira. Tiştek danîn li ew difirotin. Gehîca mesela sed dewara xwe bi hezar araqî difirot. Û te newîrî hisê xwe jî bikira. Tu kê biçe nav milkê xwe yani tu kê bi hesa êkê bi şorê wan ba tu kê bata bi şorê wan ba. Xane hilweşiye. Xera bû. Ne tu zanî di kêlekê me wê de de dûr ji me dûr bîn hinek hebîn. Teyarê lê xist ê me ji vê re xera bû. Şu heqê Kurdî heva heqê Kurdî tu zulmetê bike heqê Kurda. Ne heqê Kurda heva ne heqê Kurda ne qanûn bû. Birayê delal yek me ji PKK diye me ji kesa me nedî. Me ne ji DAIŞ dî, me ne ji Ceşî Hur me dî, me ne ji kesî ya me nedî. Çi qasa bînayê hene gî wana leximandin. Bînayê Leşrefiyê du bînayê li pêş tevê me fecran leximandin û xwe qasa medenî bi 20 kesa miletê medenî ket bin bînayê mirin. Dilmete pir kirin. Zarokên xelkê yê 18 salî birin. Deh 12 salî birin. Yani bi her nahiyakî de hatin keçkin xelkê ji mala ji derxistin bi quwê derxistin birin. Naka haliye naka heva roja pêncê PKK ji mentiqa Efrînê derketî gelekî baş e û milet gelekî jê mebsût e. Peki av, elektrik, ceyran ev heye? Av haliye tune ye bes dibên bes di rojên me bisebir heta em lexema pak dikin û dibe înşallah vê di rojna ê warê. Xweşteka me av were ji berêkî û kerebe were û a sisiyê em dixwazin dewletê Tirka were himayekê vê miletî û milet wekê witî nekevê zilmîk din. Yani zilmetîk mila wekê başkê em nebînin. Elhamdülillah rinde û av kêm işte Kuk tune, of kuk tune. benzîn tune işte elhamdülillah. Elhamdülillah ji Xwedê re. Xwedê me giya bisitirînê, me giya mehfezekê. Herbê em naxwazin. Em selametiyê dixwazin. Herbê em naxwazin. Halî me herbê tune. Saet ji bo çi herbê naxwazin? Ji bo xiro nebe, ji bo em nemire, ji bo bojor xiro nebe, ji bo mol xiro nebe, ji bo qeçek nemirin, ji bo jin qeçek nemirin. Em herbê herb nerinde. PKK elhamdülillah bir şey xelos bin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Qîzik me heye çor qeçek xwe hene. Çor qeçek xwe hene. Got qeçekê tekê em kê bibin revî çû Tirkiye. Şeş sal li Tirkiye li Îstanbulê. Keçikê te ye? Ha. Revî çû ji dest ono. Ji dest YPK'ê. Ji dest zulmetiyo. Revî çû işte şeş sal li li Îstanbulê ye. Min çi xwe bîrê kiriye nobînim. Eke bi ew jî qutine. Telefon. Telefon jî qutine. İşte me berê den dikir. Kêmonê me yek motor xiçka hene, benzîn hebe, ov hebe û nan hebe elhamdulillah ê rind bê, wana ê rind bê. Ê serayê, ê ciyê qadiyayê, ê mehkema û dewlet got em dewlet in. Wihana dihatin nefs qadî lê rûniştibîngî. Kar Çi zulmî tu kirin xelkê? Xelkê me giya em em teslîm birê bîn me nikênî hesa xwe bikirin. Wa digotin em dewlet in û xwe didîn û çi ew hebî me ji me distandin heva yardimi dihatin mûsima me hat digoyînê vaqa milyon bidin wînê zêtê bidin wînê teneka bidin wînê filanî bidin weke heye weke ji me dikirin. Yani zor te xwest. Leke me neda em ê em ê ew bibana, em ê uqûbe bibana. Em direvî, em di zulmet de dikirin li me. Daxit didan me, lenkiyana bibin, em ditirsîn. Wek na we hat em birin. Em binçin em ê ne we dibîsin, gul we dikin. Wan jî ser me hukm kir û û dewrê ew ê xwe birin û bes em niha dixwazin em em çîçkê bi hesî xew kin em em vê avine vê nanine vê dernina em em vî vî dimehine em di gemarê û ew ê de mirin Dîrektor aletê min birin Pirîla min dizîne li vir rakirine vana rakirî ne kê birî nizam em ji vir reviyan ji ber derba û wê birine. Kî ji herb herb ne ne ji rindiya benî Adam re şer e, zirar e, demar e. Ha na na mala min li gund çûye nizam çi ye bes ê bira sê qita min dîrektor tirîle matorê piskilêt çûye. Û hîn mal jî gî çûye em ne me ber nadin gundê me. Yani rewşa me em pir teaban bîn guna PKK re û birakê min nexweş e ciya de yê bû pênc sal in bînayê ketî halê me jî pir teaban e ê em ji gund em Cindirêsê revîn hatin viderê ji dest ewa yani muhim em îna ka bî di mehe ne li viderê ne. Wala av av tune ye bes na elhamdulillah na ka gî bi selametî ye û tişt jî heye bes guna PKK re ne xwarin hebû ne tişt hebû bes na na ka elhamdulillah maûnê maûnê hûnîn gî veşartin nedan miletî xwe bes na ka elhamdulillah gî bela dikin û der dikin elhamdulillah xêra we û em heft xêr xwedê ne. Dibê ka qêza jî medin bila herin ew ê ê eskeriyê em kanin hen eskeriya dera. Birayê min di ciya de dêkê min nikanê bavkî min nikanê qêzkê dew çar salî dibe ne heram e. Ne hatin malê xakê min sê qêzik xwe hene got mede. Qêzê min çû qêzikên di dew dew heft salî dew şeş salî çû dan mêr. Yanê ne heram e divê kova keçik na medin. Lê ji tirsa re dan. Mecbûr da. Mecbûr da. Ehsenî herin û derê. Malê re nedibîn sibê û hêvarê sibê û hêvarê. Xwestinê me em silametiyê dixwazin. Her bi xelas bê silametiyê û em cakê bi kêf bin. Walla rewşa me berî vê çend sala ne baş bû, bî çend sal in e. Ji bo çi? Ji bo PKK ji bo zarê me rêka xwe li me nandin, kurê me ê mezin kirin hepsê ji cama girtin birin. Ê min du hatin ji mal de di hundir de girtin birin. Wa êc niha jî em di yek dew çar salî heye birine salik min nedî berî vê birîndar ket. Di mistevşê de hina xeber da me em çûn dibê çi casûs ca we hene xeber dan we kê xeber dayî we. Min got casûs ca me tune ne. Me bi xwe dîn em dî Efrînê de me bi xwe dî birîndar û em me dî. Ê xwecda me em dixwazin zarê me wek berê biftilin kurke qiçkê me wan cem e û em mala xwe de bin em bi kêf û silamet biîşin. Ê na kemiyê wê heye çi kemiyê wê heye? Ê kemiya me niha ne kerebe heye ne av heye. Niha av kû tune ye. Çi ve çi dixwin çi vedixwin? Em avê şe bi hine hene tiştî we didin me em maûnê pe dixwin û avê jî bi zorê xwe didebirîn ne kes cilê xwe dişûn ne kes serê xwe dişûn ne kes ew dikê. Te de hene bîniya kêlek me şev berî vê du roja jê derxistin. Yek doktor tê de bêhna tu got kulfetê me ew kirin çûn derxistin cêş hur hat gi bombe jê derxistin. Pek pir zirar dan Efrînê. Zirar dan Efrînê wela heti bi dorê me re tede here tê bê Ğûta ye. Çıqa çıqa hewş fecirandin çıqa tişt fecirandin. Gile xem kirine. Em belke pir zilmetê dikir em wê nizanin pir yêne xelkê bi zorê dibirin zarû pir zor dibirin ema niha baş e bes ev îvayê niha ê nav dikevin nav derê milet vira dibin artêşa azadî ew tişkê zorê ser milet pir dikin tişta didizin dirojê sifte erebe pir dizîn direktor pir dizîn mal pir dizîn tehediya milet dikin.